Malbata çandiniyê behsa hemû pirsgirêk, astengî û derfetan kir û wezîrê birêz ew di plana paşerojê ya wezaretê de bi cih kirin. Em ber bi selikeke xwarinê ve diçin li ser asta stratejîk a parêzgehên Rojhilat bi giştî. Niha 200 milyon euro wek bexşîn ji Banka Cîhanî heye û dê 50 milyon euro jê ji bo navçeya Rojhilat were terxankirin. Li gel wan projeyên ku ji aliyê Sendûka Geşepêdanê ya Siûdî û dezgehên Qeterî û Îmaratî ve hatine pêşkêşkirin. Armanca dawî piştgiriya rasterast a cotkaran e û piştgiriya vê zincîra xwarinê. Çandiniya bi peyman û projeyên stratejîk e ku dê bandora wan ne di demeke pir nêzîk de xuya bibe. Lê qonaxa plansaziyê bi dawî bû. Me nixand ku em niha li ku ne, em dixwazin bigihin ku derê û em ê çawa bigihin. Îşela em di gavên yekem ên çandiniya bi peyman de ne li gel van aliyan, wekî ku me behs kir. في عدة زمن. احنا اهم.